Piştî paşxistina hilbijartinên şaradariyan du mehan ji aliyê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan careke din hêz û partiyên siyasî li Rojava daxwaz ji komîsyonê dikin got ev hilbijartin bêne paşxistin heta demeke nediyar û sedem jî li gorî wan rewşa hestiyar ya guherêm tê re derbas dibe weke helwesta Nezelal ya Amerîkayê û gefên dewleta Tirkiyeyê. بەری دەمەکێ مە وەک پارتیا دیموقراتا پێشبەر و کورد لە سووریا مە دۆزل کۆمسیۆنا هەلبژارتنا کرد بەرپرسیارێ وێنا گۆ وا هەلبژارتنێژ ئێشارە دەریا لێ هەرێما جەزیرێ و لە ئەv هەرێمێ دێ بن کۆنترۆلە ڕێبەریا خۆسەر لە پاش بخن دەمکێ نەدیار ji ber yanî me didît daxwaza Amerîka bû gefê Tirka li ser Kurda û ser herêmê nakokiyên navbera partiyê siyasî de. Herwiha li gorî şirovekarê siyasî Diktor Ferîd Sadûn got li darxistina hilbijartinên şaradariyan li herêmê girêdayî bi hin şert û mercan û li ser asta xwecehî ew neyekrêziya mala Kurdî li Rojava û li ser asta herêmî gefên dewleta Tirkiyeyê li ser deverê ser asta navdewletî nezalalbûna helwesta Amerîkayê ji van hilbijartinan. Yani dinarîna me de rêveberiyê ew pêwîstiyên ji bo serkeftina va hilbijartina pêkinanî bûn. Yani nakokên di navberan aliyên Kurdî de nakokên navbera wa eşîrên Araba de. Yani tiştên xwecihî girêdayî bin xwecihî ve ew pêwîstiyek ji wan hat xwestin wana pêk bînin li ser nexebitîn piştî ragiyandina çêkirina hilbijartina. Ji alîkî divê yani ev hilbijartinê neman hilbijartinin xwecihî ji ber destwerdana navdewletî tê çêbû. Ji Amerîka bigir hetanî Tirka hetanî rejîmê yani. Diyar e got biryara Komîsyona Bilind a Hilbijartinan ber bê paşxistinê ye. Piştî daxwaza hin hêz û partiyên siyasî jê re û her wiha ew rewşa hestiyar ya guherêm tê re derbas dibe. Dara berekat. Kurd Satî News Qamişlo.